Hogir Berber nivîsî. Cîhana Ûsibê Bafile û Xezalê ji hev cihê ye. Derfeta min ya xwendinê çêbû û di hundirê çend saetan de min pirtûk xwend. Çawa min dest pê kir wiha jî min bir serî. Çîrok bera dûv çîrokê da. Nehîşt ez dev jê biqerim. Û bi herikîna xwe re jî wiha min zû qedand. Ez qala pirtûka bi navê Ûsibê Bafile dikim. Ji bo 21 Reşemiyê Roja Zimanê Zikmakî ya Cîhanê li Mêrdînê wekî panelîst ez beşdarê panela Platforma Ked û Demokrasiyê ya Mêrdînî bûm. Bi derbasê cihê xwe re min pirtûka Ûsibê Bafile Xezalê ya nivîskar Ahmet Çelîk li ber xwe dît. Bi vekirina berga pêşî re min dît ku li ser navê min hatibû şanenavkirin. Çîrokên ku di pirtûkê de ji hêla naverokê ve çîrokên balkêş in û hêjayê xwendinê ne. Navê pirtûkê ji nava du çîrokên di pirtûkê de pêk tên. Çîroka Ûsibê Bafile û Xezalê hem ji hêla naverokê û hem jî ji hêla ziman ve gelekî dewlemend û xurt in. Her wiha ji hev cihê ne jî. Yek bi zimanê yekem û ya din jî bi zimanê duyem hatiye nivîsîn. Pirtûk ji weşanên JJ li Amedê derketiye, ji 124 rûpelan pêk tê. Ahmet Çelîk ji gundê Tilades ya Qosera Mêrdînê ye. Heta niha romanek bi navê Dilê Çarperçe ji nav weşanên Sîdarê di 2022 de weşandiye û digel 50 nivîskarên ku di pirtûka antolojiya Çîrokên Mezopotamyayê ya ji nav weşanê Arê di 2021 de derketiye de jî bi çîrokek xwe cih girtiye wekî berhem ev pirtûka nivîskar a duyem e. Berê li ser naveroka çîrokên di pirtûkê de bisekinim, dixwazim balê bikişînim ser navê pirtûkê. Çima hewce dît gotina bav û fileyê bi hev bikelijîne û bi kurtasî an jî bi devokî bike bafile. Nizanim. Ya din çi hewce dît navê her du çîrokên xwe ku yek ji yekî xweştir, herikbartir û ji hêla naverokê ve têr û tijî li pirtûkê bike. Ez vê jî nizanim. Pirtûk bi Ûsibê Bafile wekî navekî her çiqas derdikeve pêş bi xwendina pirtûkê re mirov tê digihê ku wêne û navê di nava kevanê de çîrokek cihê ye. Dayika Besna. Bi kurtahî dixwazim balê bikişînim ser naveroka çîrokên di pirtûkê de. Çîroka ewilî çîroka Dayika Besna ye. Ew bi yekî bi navê Mîrze re zewiciye. Niştecihên gundê hêla Mêrdînê ne. Gundê wan qoricî ne û apê Besnayê sercerdevan e. Mîrza û Besna pir ji hev hez dikin û xwedî keç û kurikekî ne. Ti qisûr di hezkirina wan de tune û av tê re derbas nabe. Mîrze bi karê şivanî û bazirganiya gund ve mijûl dibe. Besna jî bi kevaniya li gund serwere eleqedar dibe. Ji ber jiyana her roj ya li gund xwe dubare dike. Besnayê tim gazincan dike û ji Mîrze dixwaze koçberî bajêr bibin. Mîrze ji ber nake der û rojekî haya wê jê çênake. Kamyonekî tîne ber devê derî û koçberî bajarê dibin. Li bajêr Mîrze dikanekî ji xwe re vedike û berhemên gundan tê de difiroşe. Jiyan wiha tê de dubarekirin ta rojekî mişteriyekî wî vedixwîne qehweyê. Bi hevalên nû re rastî û jiyana wî tê guhertin. Besnayê jî li malê ji sibê heta êvarê radikeve. Bi tenê ye û sebra xwe bi zarokên xwe tîne. Ta zarokê cîranek wê li deriyê wê dixe û gavî nava pêvajoyeke nû dibe. Ji vir şûn de çîrok bi herikîna xwe balê dikişîne ser xwe û mirov pê dadikeve ta. Rojekî hestên welatparêziyê xwe bi wan re dide der. Çîrok bi çûyîna Mîrzeya gund ku gundiyekî wan rehmet kiriye tê guhertin. Ji aliyê kesên kiryar nenas ve tê revandin û windakirin. Tekoşîna Besnayê ji vir şûnde dest pê dike û ji bo dîtina Mîrze li ber xwe dide. Tevlê nava çalakiyên windahiyan yên Roja Dayikên Şemiyê dibe û bênavber têdikoşe. Her rêyên berxwedanê diceribîne û ta rojekê di bîrên nayên bikaranîn de termê hinek mirovan ku tê dîtin yek ji wan Mîrze ye. Bi dîtina Mîrze re çîroka dayika Besnayê jî diqede. Kîsoyê Kulek. Çîroka bi navê Kîsoyê Kulek bi zimanekî fabl û henûn berxwedana kîsoyekî ku ji bo çêlekên xwe çawa li ber xwe dide tîne ziman. Hezkirina ajalan ya li hember hev, ya mirovan li hember ajalan û xwezayê baş hûna ye û xweş aniye ziman. Hişmendiya takekesî û zirarên kesayet xwe bi xwe dide xwe, dide xwezayê, rehwerên din di cîhanek din de bi çavekî din tê ravekirin. Xezalê Di çîroka Xezalê de ku yek ji navê pirtûkê ye. Ev çîrok di pêşbirka çîrokan a Şe Deniz Firat de xelata yekemîn wergirtiye. Bi zimanê yekem, çîroka malbatek feqîr û zengînekî gund ku navê wî Reşo ye digire dest. Reşo ji jina xwe dawa lawekî kurînî dike lê tim keç jê çêdibin. Bavê Xezalê jî ji bo mal û milk dixwaze keça xwe Xezalê bidê. Lê dilê Xezalê di yekî din de ye. Xezala şanzdeh salî nabe nesîb ku bi hezkiriyê xwe re bizewice û bi Reşoyê 65 salî didin zewicandin. Tim nifiran li xwe dike ku lawek jê çênebe. Bavê Xezalê û Reşo jî çavên wan tim li kurekî ne. Çîrok wiha diherike, ji jina Reşo keçek din jî çêdibe. Ku dibin şeş û ji Xezalê jî çar keç çêdibin. Xezalê di rêzê de navê wan wiha datîne, Qederê, Felekê, Nisîbê û Gozelê. Bi hatina Gozelê re dinya Reşo tar û mar dibe. Bi yek carê bi krîza dil rih jê diçe û dimire. Piştî mirina Reşo her çiqas lawikê jê hez dike ku ew jî zewiciye û bavê du zarokan e. Dixwaze lê vegere û bi hev re bizewicin lê Xezalê pê re nazewice. Di dawiya çîrokê de tê diyarkirin ku jinbiya Xezalê bi rehm derdikeve û mal û milkên xwe lê parve dike. Pê re Xezalê dibe pîrika 22 neviyan ku şeş heb zarokên neviyên wê jî çêbûne û çîrokê diqedîne. Ûsibê Bafile Çîroka Ûsibê Bafile ku ji navê pirtûkê jî tê çîrokek di dema Şerê Cîhanê yê Yekemîn de sala 1915 ji aliyê Komarê ve filehên li herêmê girtibûn. Bi navê dîn û nijadiya kom dikin, ji bo qetil bikin berê wan didin cihek din. Tîne ziman û dest pê dike. Di çîrokê de Aram pîreka xwe Sara û zarokê wan Tûma jî di nav wê qeflê de ne. Dema ji hêla ciyê şewqek tê dîtin firseta revê dibînin û çendek kes ji nava qefleyê vediqetin. Leşker bi dû wan dikevin, tevan dikujin û hew zarokê bi navê Tûma xelas dibe. Bi xelasbûnê re berê xwe dide gund. Li gund jî bi navê Mele Îlyas heye. Bi pîrek û sê keçikên xwe jiyana xwe berdewam dike. Kurikekî wan ê lawîn tune ye. Tûma xwe li ber deriyê wan dibîne. Çawa Mele Îlyas Tûma dibîne, şikiriya xwe tîne ku kurekî lawîn dana Xwedê ye ji bo wan û lê xwedî derdikevin. Navê Tûma diguherînin dikin Ûsiv. Ûsiv jî bi navê xwe yê nû dibe parçekî ji wê malê. Li nava gund mezin dibe, li ber destê Mele Îlyas Quranê xitim dike. Dibe ciwanekî jîr û zana û hew bi ser de dibe. Dilê wî dikeve keçika cîrana wan ya bi navê Gulîzerê. Mele Îlyas û pîreka xwe Asiyeyê gotina xwe dikin yek û dixwazin biçin mala cîranê xwe Hecî Silêman û keça wî Gulîzerê ji Ûsiv re bixwazin. Hecî Silêman berê xwe dide wan û dibêje, Ez ê çawa keça xwe bidim Ûsivê bafile? Û bersiva nabûnê dide wan. Mele Îlyas rewşê ji Ûsiv re nabêje û çîroka zewacê dixwaze ji bîr bike. Gulîzerê didine pismamê wî û pê re dizewicîne. Ûsiv jî nazewice û zewacê li xwe heram dike. Ta rojek tê ku Mele Îlyas di ber sekrata mirinê de ye, çîroka Ûsiv ji serî heta binî dibêje. Piştî Ûsiv rewşê fam dike jî terka wan nake û bi wan re jiyana xwe berdewam dike. Gulîzerê nexweş dikeve û dimire. Rojeke zivistanê ye Ûsiv dihere ser mezelê Gulîzerê. Çogên xwe dide erdê, singa xwe dide ser singa axê û wiha sekinî cemidî dimîne. Çîrok li vir diqede. Rojîn Çîroka bi navê Rojîn ku di pêşbirka çîrokan Husên Çelebî de xelata sêyemîn wergirtiye, di pirtûkê de cî digire. Çîrokek bûyerên donzdeh rêzberê tîne ziman û vedihûne. Trajediya zarokên kurdan tê re derbas bûne bi zimanekî hêsan û fehmkar bilêv dike. Me ji sifirê dest pê kiriye. Çîroka me ji sifirê dest pê kiriye jî sala 1970an ku Apê Mûsa serlehengê çîrokê ye tîne ziman û rewşa wê demê rave dike. Bûyer û qewimînên wan deman raste rast tîne ziman û rewşa gel ku li ji aliyê partiyên cihê çawa tevê rêvebirîn û tevliheviya di nava gel de xwe dide der tîne ziman. Her wekî din hin navan rêz dike û wekî pêşengê wê demê di warê olî de Feqî Husên Saxniç, Mela Evdirehman Durre, Mela Eladîn, Mele Şikrî, Mele Evdila Mele Nezîr, Mele Hesen, di warê civakê de yên wek Faîq Bucak, Haşimê Haşîm, Hecî Evdilhelîm, Edîb Karahan, di warê siyasî de yên wek Şerefettin Elçî, Medet Serhed, Yaşar Kaya, Nureddin Yilmaz, Faîq Bucak û Mehdî Zana, di warê rewşenbirî û bürokrasiyê de jî yên wekî Mûsa Enter, Îsmet Şerîf Wanli, Nacî Kutlay, Esad Cemîloglû, Canip Yildirim û her wekî din dide nasîn û navan rêz dike. Mirad û Simbil Çîroka dawîn ji çîroka bi navê Mirad û Simbil e. Mirad ciwanekî kurd e, Simbil jî ciwaneke tirk e. Her du jî zanîngehê dixwînin. Baweyekî xwezayê têkiliya wan bi hev re çêdibe û ji hev hez dikin. Lê Mirad dilê wî bi awayekî din lê dide û di pêvajoya siyasî de berê xwe dide ser rêya ku heqiya xwe tê de diye. Her çiqas Simbil naxwaze here jî lê Mirad diçe, xatirê xwe jê dixwaze û berê xwe dide çiyan. Çîrok bi kinasî wiha tê hunandin û bi dawî dibe. Piraniya çîrokên di pirtûkê de ne civakî ne û bi her çîrokî re dîmenekî rastiya civaka kurdan nîşan dide. Ji xeynî çîroka Mirad û Simbil tev li Kurdistanê derbas dibin. Mirov dikare bi rehetî bibêje ku tevahî çîrokan ji serpêhatî û bûyerên rastîn hatine vehûnandin û nivîsandin. Ji ber vê mirov ne xerîbî bûyerên di çîrokan de derbas bûne ne. Birêz Ahmet Çelîk her wiha bi zimanekî resen, henûn, dewlemend û herikbar ev çîrokan gihandine me. Hêjayî xwendinê ye û bi meraq li benda berhemên nivîskar ên nû me.